Rêje Kurda tê de dijîn li heyva sê yan ku li dûmahiya heyva sê hilbijartin bên encamdan ku ew hilbijartin jî hem bo Kurdistana Tirkiya û hem jî bo Kurdistana Iraqê giring in. Ji ber ku Kurdên Tirkiya di wê baweriyê de ne, bi taybetî jî BDP îdiaya wê yekê dikitin ku eger di hilbijartinan de pitiriya bajarên Kurda birin dê rêveberiya demokratîk yan bijîn xwerêveberiya demokratîk ewa ku li Rojava jî hatiye ragihandin ji aliyê PYD'ê ve li Tirkiya jî ragihînin gelo dê çend şên vî karî kin. Yan hilbijartinên Iraqê dê çawa bin û eger sîstem li Iraqê hat guherîn û li Tirkî jî hat guherîn ewan gorankariya dê çi karîgerî li ser pirsa Kurda hebit. Ji bo şirovekirina vî babetî jî rêzdar Mihsin Osman nivîser û roşenbîr li stûdyoyê mêvanê me ye. Kak Mihsin tu bi xêr hatî. Gelek spas, memnûn. Kak Mihsin, min divê ez li destpêkê ji Iraqê dest pê bikim, gelo dîtina te ew mecal maye ya wasa tê dîtin ku 100% întixabatên Iraqê bên encamdan ya hêşta îhtîmalatek heye wekî li dezgehên ragihandinê tê belavkirin ku çêdibitin tenanet întixabatên Iraqê bên paşê xistin? Bi rastî ev rewşa ke Iraqê re derbas bîtin, taybet naverasta Iraqê li cihê Sunna û hebûn û peydabûna hêzê tundrew yan bêjîn yê teror, Evro ke hêdî hêdî ew bawerî tê de çêkirin ku dibîtin hilbijartin di demê xwe de ku em bêjin sîhî meha Nîsanê li Iraqê neyêne kirin. Diyar e gelek sînaryo pêş vê meselê hene ku hem sînaryoyek heye ku Şîe dixwazin di wî demê de bête kirin û Sunne naxwazin bête kirin çimkî rêja beşdarbûna Sunna di hilbijartinê de dê kêmtir lê tên vî demî dê Dê şansê wa di nav hikûmet û pêkhatê di hikûmetê de dê kêmtir lê bîtin. Belê. Ê bes Şîe vê gavê her ew ê deselatê de yanî hikûmet hikûmeta Şîa ne mesela boçî wan pê nexweş e întixabat bên paşê xistin. Wan her ew vê gavê Iraqê bi rê ve dibin. Yan ku da dîsa dubare şer'iyetê wergirin ve. Yanî gotî gelek sînaryo hene yek ji wan bû parçebûna Iraqê bû sê federaliyetê an sê herêma. Dîsan ku ew ew rikeberiyê ku ji layê Sunna ve di perleman û pêkhatê di Iraqê de te kirin Ew rikeberî hêdî hêdî lawaztir lê bê. Teneke rast e ku rêja Şîa wekî rêja ev xwe pitir in ji di Iraqê de. Lê belê çend ku rêja Sunne bi taybet Sunneyê di Ereb de pêkhat û perlemanê Iraqê de kêmtir bîtin dê hingî bandora we li ser biryara û bandora we li ser axa jiyanê kêmtir bîtin. Ji ber hindê serba sînyora ka tê kirin û Sunne jî nukê hewl den ku hilbijartin di demê xwe ku li dawiya meha Nîsanê bête kirin nête kirin. Belê. Bes hikûmeta Iraqê ya vê gavê eger bi waqeî de berê xwe bidî yanî hikûmdariya hemî Iraqê nakete. Ji bilî Herêma Kurdistanê her sê parêzgehê Herêma Kurdistanê yan Herêma Kurdistanê tenanet ew muhafezatên diyê ku di bin destê hikûmeta Iraqê ve jî bi nav hikûmeta Iraqê saytere bi ser danîne. Tenanet bajarekî wekî Mîsil pê wek pêtivî ne di destê hikûmeta Iraqê de ye. Enbar ku îcar ne di destê hikûmeta Iraqê de ye. Kewate hikûmeta Iraqê li hîviya çi ye yan bo çi wa divêt întixabat bên kirin di demekê de eger wa ciha neyên kirin. Yanî rewş berew pitir aloziyê naçitin yan berew dabeşbûna Iraqê naçit wekî te gotî eger întixabat bên kirin? Ez bawer im ew sînaryoyê tên ku sînaryê herêmî tên û derve herêmê tên bo parçebûna Iraqê. Kem sehkê ne yanî ew bûyerê li bihara erebî de çêbûyîn dirêjtirîn berdewambûna teror û kuştin û xirabkariyê di Iraqê ji hemû welat erebê pitir berdewam bû ev rûke Sûrî jî mil bi mil berdewam li wê tê kirin. Ev sînaryo ku bo parçebûnê ya berdewam e hem di navxweyî de hem ji derve de. Berê dem sehkênê yanî heta di Herêma Kurdistanê jî de yanî serokatiya herêmê bandor li bajarekî bi bajarekî kêmtir e di Iraqê jî de. Çunku hem dest destêwerdana Îranê hem ya Tirkiya hem ya Siûdiya welatê dî hem ya ya derve welatê derveyê eqlîmî Bandora li ser hey ku herêk ji layê xwe ve piştgirî layekê diketin û dijî layê dî ye û herêk layê dî lawaz ket û layê dî bi hêz tê xîtin. Ev e hemî wek ketin ku Iraq wek pêkhatek, wek Iraqeka girtî berew şansekî naçitin ku ev hêze mênîtin. Yanî di karê praktîk de ev rûkiya Malikî pitir li deverê Şîa, ew jî li hindek deverê Şîa pitir rolê xwe dibînîtin. Lê belê ku wek Meseleka qanûnî an meseleka yasayî ku hilbijartin di wextê xwe de bêne kirin ku li der du dewre ku Malikî li ser desthilatê ye. Ez bawer dikim bu meseleka pitir yasayî û qanûnî ye. Eger ev Malikî bi xwe jî belkim nevêtin întixabat bêne kirin. Belku bu meseleka yasayî ku dibêjtin em e wextê dane bo hilbijartinê bes pa rewşa Iraqê bi taybet devera Sinan ne ya li bar e ji ber hindekê întixabat. Wate ku te yanî wekî bi şerîetekê wergirtin bêjitin ku Rewşa emnî mecal nedaye belê. Bes li gor yasayê yanî li gor destûrê Iraqê Malikî dîsa mafê heyî gelo ew yasa hate redkirin yan hat. Pesendkirin ji aliyê Mehkema Destûrî ve ew e ku biryar bî rêkê bigirin li Malikî yan li kesanê dî ku bo cara siyê bibin serokwezîr. Yanî heta nika danûstandin li ser vî projeyê heye. Danûstandin jî tu zanî ev pêkhate di Iraqê de yanî gelek biryar têne dan, piştre re biryar têne redkirin. Ji ber hindê hişta ev kêş û bêşewa berdewam e di vê meselê de. Hem yanî pirsgirêka Bexda an her du senteran bijî her du paytextan gelek heye. Hem pêkhate Sunnî digel Şîa û hem pêkhatê Şîa bi xwe digel Sedr û digel Yedî. Heta nûke ev aloziya berdewam e ku li hêşta pê xwe li ser erdek nedane ku em bêjîn ev biryara dawiyê ye. Yanî hel mesela mûçêt endam parlemana û xanenişîna wan û heta nûke car bilind û nizm bîtin. Heta nûke biryareka êklayî nîne çunkî rewşa Iraqê rewşeka ne ya seqamgîr e ji ber hindê biryarê seqamgîr nayêne dan. Belê. Tu bêjî Gotineke heyî bêjitin ku Malikî lewma mûçê herêma ya karmendê Herêma Kurdistanê nehinartiye da ku layênên Kurdî wekî dibêjin bêxte jêr fişarê û razî bibin bo cara sî ji dîsa bibe serokwezîr yan dengî bidin yê û ew bêjin yê bikin ve serokwezîr. Tu bêjî ew ji ber hindê vetin Yanî di siyasetê de hemû kartê givaştin û fişarê têne bikariyan. Belkem ew jî kartek bû bo şê meselê. Lê belê layê din jî me bi xwe jî wekî Herêma Kurdistanê me ew Yanî ew biyanû me ew axdana di ber destê malekî ku bişê tuyê karta xwe bikar bînîtin. Ji ber hindê bûçê ev karta nike hate bikarînan bûçê ber nike hate bikarînan. Lê belê me bi xwe jî ew zemîna çêkirî ku hem duberekî di nav Kurda de hem neha nebûna hikmeteka êgî di nav Kurda de hem dahatê nav dahatê Kurdistanê bi awayekê şefaf di nav Kurda bi xwe de neyê berçav e. Ji ber hindê jî Paşketina pêgînana hikûmetê belê. Belê paşketina hikûmeta me jî bi xwe jî ev ê bi xwe jî Yanî biyanûyek yan jî zemîneyek bû malikî xweş kir wekî wekî tewqîtekî ku tu demî de wê kartê bi kar bînî. Belê. Tu tê barî de ku Kurd razî bibin carek dî malikî bibitin serokwezîrên Iraqê beramberî hinartina bûdceyî yan beşê herêmê bêjîniş bûdca giştî ya Iraqê? Ez bawer dikim yanî hem Malikî û hem Tirkiye û hem Îran ev xwe li pişt sînaryo li pişt hat êne kirin hereke pê tê de kirin ew jî bi rolê xwe hem Tirkiye û hem Îran wek sînaryo wek hereke bi her du hêzê di Kurdî yanî bêjin desthilata nûke bin hem Yeketî û hem Partî jî pê tê de kirin. Ber hindê biryara mana Malikî û ne Malikî hemî heta dawiyê ne destê Kurda de ne belku hindekê li pişt perdeyê hey yanî herekê bi Kurda jî dikin û bi Malikî jî dikin. Û li ser astê yanî bêjin herêmê û ji derveyê herêmê jî ka ev rûke Malikî di berjewendiya çi xetê siyasî de ye, ev e girêdayî wê ye dê hingî zemîneyê te xweşkirin ku êketî û partî jî wek desthilat dê neçar bin bêjin Malikî bimînit an Bêjinê belê. Belê. Kewate ne layênê Kurdî ye yan bêjî ne sindoqa dengdanê ye li Iraqê biryarê ditin kî dê serok wezîrên Iraqê bitin Malikî ve jî? Yanî em zanîn di Rojhilata Navîn de yan jî bi taybet va welatan de Hilbijartin bi tirsekê saykolojî ye yanî hilbijartin tirsekê em bîn xwe bi xwe ya Kurdistanê hilbijartina Kurdistanê dît cografya zer û kesk yanî kî kursîka kêm bînî zêde bînitin cografyat erdê jiyanê de ragihandin hêzê pêşmergey asayîş û heta dawiyê yanî axa jiyanê de tişt nayêne guhurin tenê meseleka Bar dikem saykolojîye pitir yan meseleka hindeka kê çend kursî ku tişt hene ket axa jiyanê de Iraq jî yanî em Iraqê jî nike bînî li cihê sunna sunna beşdar bin beşdar nebin denga kêm bin kêm nebin erdekî wekî Mûsilê yan erdekî wekî Kerkûkê hêzên dî layanên dî desthilatê lê dikin. Ber hindê rewşa Iraqê rewşeka ne seqamgîr e rewşeka dewletê dewrûber û hêzê terorê hemiya rol Iraqê kiriye. Ew ê wek kiriye ku yasayek yan biryarek yan serkirdeyek yan Qanûnek neçêtin ku di Iraqê ji Zaxo heta Basra Hukmê bikin êdî. Belê. Belê. Bes li gor destûrê Iraqê yanî meselen her muhafazayeke rêjewanê hatî diyarkirin ya parlamentara vêje çend rêje çendê beşdariya hilbijartina bikitin yan zêde bit ya kêm bitin ew hejmara ku bo bo nimûne wekî parêzgehekî wek Duhokê hatî deynadin ya bo Mîsil hatî deynadin ew parlamentar diçin di parlamenê Iraqê de tenanet eger rêjeyekî kêm jî beşdariyê bikitin. Kewate hevsengiyek hatiye ragirtin li Twêrê de? Teyna nabû Yani em zanîn ew hevsengî Twêrê de hate girtin pitir hevsengekî hevsengekî ruxsarî ye. Yani wekî naverok ew hevseng çunkî meselen pêgîrî Herêma Kurdistanê digel Bexda nehatine kirin. Yani pêgîrî cihê diyê sunna digel li Bexda nehatine kirin. Yani parleman tiştekî teşrîî ye. Teşrîî jî giringiya wê tenfîzî de ye. Yani cihînana axa jiyanê de ye. Kem sehkê ku gelek waran de çend parleman derbas bûn. Belê dîsa mesela terorê, dîsa mesela ku pêgîriya Parêzgehekî yan herêmekê santralî wek Bexda ve nehate kirin. Belê. Yanî Tu axir nabînî jiyanê de mesela terorê jî dîsa her meseleyekî herêmî û navdewletî be tên Kak Mihsen? Yanî Yanî ne tenê siyas meseleyekî şey kêşeyê nav xwe yê Yanî layênên siyasî yên Iraqê yan bijîn pêkhatên Iraqê ne. Ku nema kêşeyekî herêmî yanî destê herêma ji te ve be. Welatên herêmî. Lînîn wextê xwe gotinek hebû digotî şer berdewamiya siyasetê ye. Yanî siyaset ne ku tiştekê mirov tenê bi rêka diplomasiyê tê bike. Siyaset bi rêka ragihandinê, bi rêka şerî, bi rêka terorê, bi rêka çi çi. Ev e hemî ên zemînekê xurt dikin ku mirov pitir wêrê bandorê biketin, wêrê kata bi kar bîntin, wêrê dewrê xwe bîntin. Ber hindê jî em lê binêrîn ma boçî li hêzê terorê dinyayê bihara erebî de boçî hemî hatin Sûriye û Iraqê kom bûn, boçî li Lîbya kom nebûn, boçî li Yemenê kom nebûn, boçî li Tûnis kom nebûn. Ev e diyar e sînoreka mastera heyî bo Rojhelata Navîn ew ku bêjin ew xerîta mezin a Rojhelata Navîn divêt ew xerîte bête guhorîn, ew xerîte jî dê gelek karta bête guhorîn. Ew kart bi rêka terorê bête guhorîn, bi rêka ragihandinê bête guhorîn, bi rêka pêkhatê di Iraqê de tu vî layî ser layê dî sapînî yan jî vî layî hêz bê xwe bi hêz neyêxî. Ev e hemî kartê di fişarê ne ku li ser hindê ku Iraq berew parçe bû miç. Belê, dîtina te Iraq berew parçe bû miç çi ten? Çi rêkê dî têgihiştin? Kewate boçî Amerîka helwîstê we beramberî Kurda yanî helwîstekî wekî dibêjin new'an ma nerênî ye. Ne ku erênî be. Helwîstê Kurda, helwîstê Amerîka beramberî Kurda ji desthelatekî bo desthelatekî ferq e. Ev rûke girêdana cû polîtîka Kurdistanê ji layekî bo Îranê, ji layekî bo Tirkiya, ji layekî piştgiriya PYD'ê, ji layekî piştgiriya hêzê diyê terorê tê de kirin. Ji ber hindê peyvdareka Wezareta Xarice Amerîka nivîsînek nivîsîbû gotbû, Li cihê ku Emrîka piştgiriya Kurdê di Başûr biketin bo çêkirina dewletê an kiyanekî Kurdê di Bakur ewa pitir amadebûna hey ku dewleta Kurdî û cihekê ew de Kurdî ragirin. Li ber hindê me bi xwe heta nike di va 20 sala de me neşiyaye xwe diyar keyn bo xwe bideyne îzbatkirin bo Emrîka û bo hêzîdê dinyayê ku em şên xwe îdare keyn ku em şên dewleteke medenî bîn ku em şên dewleteke azad û demokratîk bîn. Li ber hindê ev kêşe di nav me de û ev pirsgirêk û hej bira ku jê bigire û heta ev roke ku Ev e berew heyva pêncê di dîmahî ketin me heta nikare şiya hikûmeta xwe ya binkeke ferawan bikar bînin. 160 rojan e belê. Ev e hemî ew ev e hemî me dene diyar kirin bû dost û dijminêt me ku me heta nuke va 20 sala da ezmûnek bi me çênebûye em şên xwe birêve beyn û bû dost û dijminêt xwe diyar kirin. Em ê em ê behsê Bakur kirin û Kurdê amadekariya Kurdê Bakur û her wiha wekî dibêjin hilbijartinê wan. Bes berî em biçin wê rê tu tu wê baweriyê de yanî Amerîka yan bijîn Rojava tu yê hişta negehişte wê qenaetê ku layênên Iraqî amade ne bişêne bi xwe bi rê ve bibin, bo nimûne Kurd bi xwe îdara xwe bikin û Sunnî bi xwe îdara xwe bikin û Şîe bi xwe îdara xwe bikin û bê muşkîle jî pêk ve bijîn. Lewma heta vêga vê proje projeya Joe Bidenî nehatiye cîbecîkirin yan neketiye warê cîbecîkirinê û dabeşkirina Iraqê bi ser sê herêma de. Ez bawer dikim yanî me hindek behsê grûpê teror kir. Heke em tehkeyînê li Kurdistanameya Başûr ev peqîn û ev xwekuştina hatiye kirin û ya yanî bi min re seyarê TNT hatine peqandin li Kurdistanê de piraniya we ji aliyê îslama siyasî ve bûne. Em tehkeyînê ew jeopolitîka me ya me heye ku çar rexêt me yanî meselen dijmindariya çar rexêt me tê kirin bes ev rûke eger li Bakur tiştek bête kirin Ji layê başûr ve Kurd hene, li layê rojava jî ve Kurd hene, li layê Îran bi xwe ve Îran jêr komaleke fişara de ye. Ji ber hindê rewşa wan ya Bakur ku ev e çend sal e ew jî bi rêka şaredariyê xwe bi rê ve dibin, berheviyek pitir heye li wê rê û ewa pitir şiyaye ku seqamgîriyekê bi xwe çêken çunkî ewan desthilata Kurdî li wê rê û desthilat û gel li wê rê hevgirtineke baş a hey. Mixabin me neçe di başûrî de, başûr de desthilat û gel. Bes çi toyekî were em em îdarekî serbixwe ne yanî new'a ma dewletekî dîfaktoyî ye yanî wekî dibêjim tenê ewa mayî ku îtiraf bêt kirin heke sala 1990 toyekî were Kurd bi xwe û xwe rêve dibin. Ez bawer dikim guherînê mileta û pêşdeçûna mileta ne girêdayî demî ne yanî em bêjin meselen gelek bajêr. Mebesta te gorankariya diyalektîkî ne? Mebest em bêjin meselen Hewlêr û Silêmanî du bajar in Hewlêr gelek kevntir e Silêmanî an Misir gelek kevntir e ji welatekî dî. Lê belê guherîn ew girêdayî ew e ku çi sîstem tê de bikarînin. Ew girêdayî ew e ku desthilata başûr bi rê ve dibet. Ew desthilat e ku di berjewendiya miletî de ye yan sîstemek heye ku milet bête guherîn. Ji ber hindê em bînîn li Bakur de ew girêdan di mabeyna desthilatê de ya ku BDP li wê diketin û di mabeyna gel de hevgirtinek pitir heye di mabeyna desthilata me a başûr de Ew me jî ew zemîne çêkiriye yanî hem wextê xwe parleman Ewropa çêkir hem wextê xwe BDP çêkir piştîngî jî çend grûpê dî yanî çêmê alê aliyê diyê tê birêvebirinê ku ji derveyî BDP ku ev rokê şaredariya ji ber hindê ew hemî hêla de amadebûna xwe kiriye ji layekê dî jî ve ew. Bes ew bo çî me amadekarî nekiriye kak Mehsen yanî meselen bo ji notoyekî were em hikûmî li xwe dikîn bo çî me amadekarî nekiriye bo rojekî wek ev riko Du heyva meaşê hatî birînê, hikûmet dibêjit me pê çênabe tu meaşî bidî. Bo me amadekarî nekiriye. Yanî ez bawer dikem ew dahatê Kurdistanê tête kirin her ji xalê gumrikiyê te re sinora û hem dahatê yê navxweyî yanî wekî mirorê wekî top û wekî cihê dî ku pare tê wergirtin. Çunkî ew pare bi şefafiyet nehate kirin. Çunkî ew xalê gumrikê û ew parê dahatê Kurdistanê em bo nimûne bêjin Zaxo, Zaxo tenê partî li wê re ye, li adî tenê yeketî lê heye. Eve desthilatê hevbeş yanî partê hevbeş xalê gumrikê nemaye ji ber hindê ew pare bi awayekê şefaf nehatine wergirtin. Heke ez bawer dikim ew parê ku dihatiye Kurdistanê heke bi awayekê durist hatiba kirin têra Kurdistanê hebû. Li ji ber hindê jî ev rûke Malikî dibêjtin dihatiye Iraqê lazim e hemû kom bîtin bi ser rêjeya Iraqê bite parvekirin an balavekirin. Lê belê ew nehate kirin. Ji ber hindê em bînîn Malikî jî li wê rê karteka baş heye û gelek aliyê dilînî ji Kurdistana me de jî piştgirî didene Malikî. Belê. Kewate Kurd bi xwe jî yek boçûn nîne beramberî Malikî. Bes eger em em behsê vekişana Muqteda Sadr bikîn. Tu dibînî vekişana Muqteda Sadr ji proseya siyasî di berjewendiya Malikî de bit ya berûva jî? Em me gotî li Iraqê yan jî li nav Şîa bi xwe çawa di nav Kurda de em du sê pêkhatekîn an du sê berjewendiyê jî cuda hene. Di nav Şîa bi xwe jî de grûpê cuda yê teyn û di nav sunna sunnît ereb xwe jî de grûpê cuda yê teyn. Ev hemî girêdayî hindê girêdayî berjewendiyê. Çimkî ev hemî meseleka îdeolojîye te û meseleka siyasî ye. Ji ber hindê jî ew ew cudabûn û ew cudawaziyê di navbera Muqteda Sadr û Malikî de heyîn meseleka berjewendî ye. Helbet herêk divê tim çite cihê dî. Herêk karta xwe fişarê bi kar tînî tin ew karta fişarê jî girêdayî hindê ne ka ji derveyî wan çi sînor têne girêdan bo wê zemînê tê çêkirin ev karta têne bi kar înan. Belê. Ne mebesta me mesela vekişana Muqteda Sadr wextê bêjtin ez ji prosa siyasî vekişam. Gelo dengderê Muqteda Sadr tu tê bar dengê xwe bide Malikî? Ez bawer dikim ev e fişareka siyasî ye, fişareka dûrdem nabîtin. Fişareka wextî ye ji bo hilbijartina dibît alî Kurdan ji de hinde çisa bêne kirin li ser mesela ku denga bi xwe peyda kirin. Weke ke Muqteda Sadr aliyê we meseleka dilînî ye ku cada me, cada Iraqê û cada Kurdî bi xwe pitir ser hêla xurûsk û dilînî pirê veçîtin. Ev e jî ne dûr e heta çend meheka dî yan kêm zêde dîsa Awayekî dî bite çêkirin. Ji ber hindê jî yanî ev sînaryot siyasî gelek hene. Ez bawer dikim heke ew beşdarî hikûmetê nebin heta dawiyê de ew dengê xwe nadene Malikî. Dengê xwe nadin Malikî. Belê. Ew semt hilbijartinê dahatî de. Belê. Kak Mehsin eger em em hêdî hêdî berew Bakur em biçin bes berî em çi berî Bakur Bakur biçin. Gelo paşketina hikûmetê me got nêzîkî 160 rojan e hikûmeta Herêma Kurdistanê nehatiye pêkînan. Helwîstê Kurda lawaz nakitin beramber layênê dî yan ev ev paşketina pêkanînê hikûmetê yanî karîgeriyê li ser dengderê Kurd nekitin ku wekî pêtivî pêşwaziya dengdanê neket ya pêş beşdariya prosa dengdanê neket. Ez bawer dikim Tu bo vê çi dibêjî? Erê, ne pêkhatina hikûmetê bi xwe ev e bo me nimûneka geleka zelal û berçav e ku em Çend sala ji piştî birakujiyê heta nuke ew birîna birakujiyê heta nuke ew birîn hevekî xwe amay. Heta nuke layanê rûxsarê de hatiye dapoşîn bes di nava rika xwe de amay û neêkgirtina kurda hem beramberî Bexda û hem beramberî xwe bo me gelek bi zelalî derdikevîtin ku kesek ji berê dî nadagerîtin Ku her kesek li wê xalê bi kar tînit ku ewî beramber red ketin. Em bêjin partî, partî dibit samane siruştekan lazim bi partî bîtin. Ê goran dibêjtin wezaret navxweyî, êketî cêgirê wî nî. Ev hemî ew xal in. Bo te sîqe nîne, qenaeta te hêjta sîqe dirust nebiye piştî şerê navxweyî? Heta nuke, heta nuke yanî di di nava roka xwe de me du hikmetê tên yanî belkim di formê xwe de hikmetê cuda hebin bes mesela asayîşê asayîş heta nuke her lay xwe asayîşa xwe heye parê to her lay xwe parê to bo çin ji ber hindê di erdê jiyanê de hikmetê cudayê tên û hizra min heta nuke jî goran bi xwe jî nevêtin hikmet çê bîtin da ku heta hilbijartinê 34 wekî opozîsyon xwe bidete pêşandan heker nuke hikmeta kurdî çê bîtin û goran tê de bîtin neşêt wî awayê vekirî Ew berno ke bû bû cemawerê xwe dikir, belê ev rû ke dîsa wekî opozisyona diaxivîtin, wî demî Goran bi xwe jî di vê yariyê de ku neyête kirin. Yanî tu tê ku dê Goran bi xwe jî divêtin hikûmet paş bikevtin heta întixabatê heyva çar têne kirin? Goran gelek xebatê diket ku hilbijartin neyêne kirin. Belkî em hemû layenê dijî dikin zêde. Bes gotineke heye yanî ku bijin di nav rojname ve rojname de yan bijî hinde rojnamevan hinde tişa belav dikin, bijin layenên siyasî yên kurdî Divên hikûmet paş bikevit heta întixabatê di Iraqê tên kirin. Yanî new'an ma delwêrê hêza hemî her layenek pitir hêza xwe bizantin. Ev e çend rast e yan ev e çend berjewendiya giştî de ye? Bo çi wek dikin? Ew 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 gotin û sînaryo hene ku hikûmeta herêmê bi li gel hikûmeta Bexda bête pêkirin hingî dê kêk master lê wextê kêk tê dabeşkirin di navbera layenê siyaset Kurdê di mêd başûr de hingî dê serokê Iraqê, dê wezîrê ji derveyê, dê cîgirê wezîra, dê endi nav pêkhetiya. Pêkhatet hikûmetê de û di nav parleman û pêkhatet hikûmetê de dê hingî kêk meztir lê dê cih meztir lê dê şên pitirê ku do razî ken dê bêjine yekî serokê Iraqê bû te beramberî filan tişt bû me. Yanî ez bawer dikim mesela ka berjewendiya mesela kêk e dê kêk meztir lê êtin. Yanî li hêvî li hêviya kêkekî mezin in. Bes milet li hêviya meaş ye berî ka wan vale ye yan ne? Tu nabînî ez ve dixema miletê de jî. Me gotî heger desthilata Kurdî guhê we li miletî ba ez bawer dikim em negiheştine vê qonaxê de miletê me pêş pitir pêş kevî. Çunkî em bînîn Hêdî hêdî miletê me bi taybet nifşê nû hêdî hêdî jiyatiya bû bi welatî jiyatiya bû axê nemaye yanî wextê ku miletekî de cotyar nemînî wextê cotyar ewroke hemû miletê bûye mûçexor mûçexorî bi xwe mirov wek mêvan dimînîtin ewroke konsul û gelek kompanît Ewropî jî li vêrê hene ew jî wekî me mûçeyê werdigirin bes çi girêdan bi axê ve nîne em jî wextê ku me cotyarî nebît me zevî nebît me kargeh nebin Êdî jêhatî namîn dij. Ber hindê nebûna jêhatiya Kurda, helwîstê Kurda lawaz ketin bo hindê ku em gelek yekgirtî jî bîn û xaleka hevbeş me kom kete serê. Belê. Kak Mehsen diyar e me got hilbijartin dê li Tirkî jî ên kirin ve bi taybetî yê wan berî hilbijartinê di me ne yê wan dûmahiya heyva sê û yê me dûmahiya heyva çar dê ên kirin. Gelo Di haletekê de eger ew hizba ku niha li Tirkî li ser desthilatê ye, taban li wêrê her çenda welat welatekî sîstematîk e bes çêdibitin wextê hizbek xwedan aydolojî û yan bêjin siyasetekî diyar jî desthilatê digirtin bêguman karîgeriya siyaseta wê hizbê yan bêjin bernameyê wê hizbê new'ema karîgerî dê li ser yasa û ser karê wê dewletê jî hebitin. Di haletekê de eger hizba dad û geşepêdan yan bêjin Erdogan li ser desthilatê nema gelo dê çi karîgerî Yan dê çi karekî nerênî bo Başûr hebit, bo Kurdên Başûr tevê? Yanî ew gotinek heye dibêjin siyaset fen mastil mumkin e. Em zanîn ku ev rûke hem li Tirkiye de Fethullah Gülen û hem Ahmet Davutoglu Wezîrê Derve yê Tirkiye de li xewnekê jîn ku li ser xewna Împaratoriyeta Osmaniya nû çêken û hem Ewropa jî bi xwe pitir piştgiriya Erdogan û parta wî kiriye ku parteka miyanrew wekî parta CDU ya Elman, parteka modelekê li Rojhelata Navîn çêken şûna ku Exwan hebin û partê diyê Selefiyet Îslamî hebin, parteka nerimtir çêketin wekî Erdogan piştê piştevaniya Erdogan hatiye kirin. Ewroke dinya pirêka nêt û pirêka globalê welê hatiye Tirkiya jî êdî bûye beşek ji pirsgirêka dinyayê wekî her welateka dî an welatê dî. Ev rûke heke Tirkiya bêtin ku biçite Yeketiya Ewropa de û Tirkiya bêtin bîte beşek ji Ewropa û Tirkiya bîte welatekê mezin dibêtin welatekê êkgirtî bîtin û her parteka bêt kêm zêde neşêt wekî caran beramberî Tirkiya. Xwe bendî wan ya sew rêsaya bit ew ê ku li Ewropa tê Yanî dinya hate guhorîn yanî ev rûke deselata Kurdî jî wekî caran nemaye yanî deselat dinya hemî çunkî beramberî dinya bûye gundek di wî gundî de her kes dikarî wî tiştî bibînîtin. Ji ber hindê ez bawer dikim hem jêr givaştinê di Ewropa hem jî Rojava di ser Tirkiya hem cada cada ya Tirkî bi xwe li Tirkiya wa diketin ku êdî wê rêkê nade bi awayê xwe yê berê ew trajediya li Tirkiya çêbîtin û şerê di eskeriyê di mezin bêne kirin tişt bêne kirin. Rast e yanî hêzê di faşist nav Tirkiya de hene yanî Belê. Bes mêjûya Tirkiye îhtîmal e ber û vajî bêşte me meselen çend cara înqilaba dê di eskeriyê çêbê. Yanî meselen Ataturkî di wextê xwe de çend hewl daye ku Tirkiye biketin welatekî Ewropî û ji wê gavê heta vê gavê çendîn cara înqilab înqilabatê di eskeriyê çêbîn we guhê xwe nedaye Ewropa û Amerîka û yan guhê xwe nedaye rexna navdewletî. Di barî de yê eger hizbekî bo nimûne wekî MHP yan meselen CHP, Cumhuriyet Halk Partisi yan bêjîn Milliyetçi Partî ew ê ev ê tenê bê ser hikûmî Yanî wekî Erdoganî teamulê li gel, bo nimûne li gel me bikin, gel Başûr, paşê em biçîn nav Bakur. Yanî ez bawer dikem dinya hemî ser berjewendî dirawestî. Deke em mesela li Misirê binêrîn mesela Mursî wextê hat bi awayekê ne tendurist û bi awayekê ne riyalistî serederî digel Misirê kir. Ez bawer dikem her partiyeke bête Tirkiye jî bi awayekê ne riyalistî serederî digel Tirkiye biketin dê çarenivîsiya we ew bû. Çimkî dinya hate guhorîn. Em zanîn va de 20 salê dîmayîkê de dinya hezar sal hate guhorîn. Pirêka teknolojiya me welatekî wekî Misir pirêka Facebookê helweşiya. Ev rûke yanî pîver û û pêşbînî û pêşhatê dinyayê û pîverê caran nema. Ber hindê her desthelata ku li Tirkiyê bide ser desthelatê an ser ferweriyê dê li berjewendî xwe gerêtin ka berjewendî tê ji aliyê petrolî ve, ji aliyê bazirganî ve, ji aliyê fîrma Bi tirş bi hezaran fîrma û kompaniyê Tirkî nike di Başûrê Kurdistanê de kar dikin. Ew rike yanî êk ji jêderê muhimê di aboriyê Tirkiya li Başûrê Kurdistanê de ne. Dinya jî ser ya ku gotî berjewendiya her dem her dem heye lê berê hevalê di her dem nînin. Û em bixwazin nexwazin nifşê nû. Di Tirkiye de ev nifşê nû ne nifşê bijînê Facebookê an nifşê nêt yê nêtê nifşekê dî ye yanî ku ji ber hindê her parteka bê teke realistî nebîtin li wê rê ez baneke min ya dûrdem bîtin hem ser aliyê navxweyê Tirkiye hem aliyê ji derveyê Tirkiye ku evroke Tirkiye wekî rolekê NATO di Rojhilata Navîn de ka çawa bibînîtin. Belê. Dê vê çi karîgerî li ser Kurda hebe yanî tu wisa dibînî mesela bo nimûne niha vê gavê Gelek ca hinde babet tên belavkirin yan tên gotin yan negotinê tên ku Erdogan tedexulê di navbera Herêma Kurdistanê û Bexda de dikitin. Tu tê bo hêvdayî yanî hikûmeta dahatî tenanet eger Erdogan jî nebidin ev tedexule bimînit yan eslen çi dibit pirsyar ew bit gelo rast e hikûmeta Tirkiye tedexulê dikitin yan wekî dibin dîayet e wekî dibin a gotina Heçî Cerayî de axiftina rojnaman e. Ez bawer dikim yanî di va Çend salê ku bîra me bêtin yanî baba salê 20 sala an 30 sala an jî heta 50 sala jî her tim Tirk û Ereb û Faris wextê bû kêşa Kurdî ser nakokê xwe ra jî hevdeng bûne. Ber hindê hevdengiya wan ez bawer dikim dûr nêzîk dê her hem her mînîtin lê belê wextê ku berjewendiya we pitir başûrê Kurdistanê bête girêdan dê êdî ew hevdengî ev hevdengî lawaztir lê û heger hat û li Rojavayê Kurdistanê Ew kantonê li wê rê heyîn, ewa jî şewk her sê kantona bikene kantonek dê ew jî fişarek bîtin li ser hikûmeta Sûriyê û Başûrê Kurdistanê jî heker ev hikûmeta bêt hikûmeteka yekgirtî bîtin ev ê bi xwe jî dê fişarek li ser Bexda hebîtin. Ji ber hindê yanî ew ê girtina dewletê cara yan jî her sê netewe li ser Kurda vê parçe vê parçê bi awayê cara namînîtin çunkî jeopolitîka deverê hêdî hêdî te guherîn. û rewşa siyasî û bandora rewşa aborî li deverê ku wekî cara nema ji ber hindê kart û fişarê cara namîne. Tu dibînî Kurd amade ne beramberî wê yeknegirtina wan dewletê dirawsê beramberî Kurda, Kurd beramber wê amade ne yek bigirin? Yan tu dibînî Kurd hevdeng in? Mebest Kurd Başûr. Ê Kurdê Başûr, mesela Başûr, Rojava, Bakur, ku Rojhelat carê hişta maye mirov behsê wan bikin. Bes ê Rojava nihe mesela sê kanton hene û menteqa Kurdî pitir ya menteqê Kurda destê Kurda bi xwe dane. Bes keçî wextê tu em berê xwe dinî bo nimûne wekî pêtivî çêdibitin harîkarî di navbera Kurdê Başûr û Rojava de nebitin. Kurdên Bakur ku bi şêwekî dîfaktoyî tu çi bêjî ew xwe îdara xwe dikin çunkî li wê rê şaredarî ku îdarê dikirin ew şaredarî destê Kurda de manaya Kurd bi rê ve dibin. Bes aya wekî pêtivî ye yanî Kurd harîkariya ku dikin? Em wextê dibêjin Kurd Başûr em divêt em helwîstê pêkhatê Başûr cuda kin. Helwîşê helwîstê Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan yê diyar e beramberî Rojava. Boçî em girîngiyê nedîn helwîstê hikûmeta herêmê meselen hikûmet baxevit bi navê Herêma Kurdistanê ne Yeketî meselen helwîstê Yeketî belê bi şêweyekê ye helwîstê partî îhtîmal e bi şêweyek dî bit. Me berê nûke behs kir me gotî hikûmet di formê xwe di ruxsarê xwe de yeke bes naveroka xwe di gotara xwe de yek nebûye. Yanî heta em li şanda bên şandê binêrîn şandê serokê herêmê wextê şanda çita derveyê welatî heşta cihekî pêve diyar e ev şande ji kesê di beşdarê di wê şandê de diyar e ku ev ne hikûmeteke wê girtiye. Ji ber hindê yanî hikûmeta bêjîn kantonên te Rojava û yê Bakur heker hat û ev li Bakur ev tişt çê bîtin ew pitir hemî jêr sîbera îdeolojîzekî an jî sîbera partekê kar dikin. Ber hin dît mabeyna we de dê dê êkgirtinek hebîtin û li vî demî eger hat û êketî û layanê dît opozîsyon di Kurdistana Başûr de ew jî digel wan hevdeng bin yan jî di hevberjewend bin hingî dê partî wek dikevite sêgûşeka givaştinê de. Belê. Yanî kewate li vêrê vê gavê jî hizb ser binemayê berjewendiyê dixwe yê hizbî biryarê din. Belê. Heger em lew ferzna yan bijîn wesa deynîn ku Erdogan di va hilbijartina de derneke çunkî li gor wan ve livînê ku vê gavê li Tirkiyê tên dîtin Çi dibitin mirov biştin rêja derke serketina Erdogan yan hizba Erdoganî di hilbijartinan de neama berew kêmiyê çitin. Tu tu yê barê de yî dî kêşa kurdî li wêrê berew kî ve çit? Ez bawer dikem yanî. Çawa dibînî belê. Belê. Ez bawer dikem eke mirov li rêja kurda binêrîtin yanî hêdî hêdî kurd rêja kurda berew bilindbûnê çîtin û Em heke lê binêrîn li piştî girtina berêz Abdullah Ocalan zîndanê de gelek layan hebûn wek Kurda ne girêdayî hêzên Kurdî bûn an ne girêdayî PKK bûn bes aliyê dilînî ve ku wan zanî serkirdekê Kurd sera Kurda hate girtin ev ê bandoreke erênî li ser xelkê miletê Kurdê Bakur kir ku ew jî êdî nêzîkî rêxistin û hêzên wan bûn û ev e çend sal e ku ew xwe di rêka şaredarî de xwe bi rê ve dibin xwe rêberê wan de jî de Axa jiyanê da sepand ku Kurd wêrê rêjeka baştir bînin. Bêje ege Erdogan derkevît an yekî derkevîtin, ez bawer dikem ew girêdayî gotara Kurda ye li Bakur ka gotara wan çawa yê girtiye û gotara wan çenda realistî ye û hîvîdar im ku li Bakur çek hilbijartina dawiyê bîtin pitir mesela diplomasî, pitir mesela eqlanî ku li Bakur bête kirin. Ew eger hat û ew şaredarî to ew derdikevin yan jî parta BDP eke li wêrê bêtin. Awayeke realistî serederîtiya li Tirkiya ketin her parteka bide Tirkiya ew part jî li gor berjewendiyê xwe û li gor givaştinê xwe yê ku li wan pêkhatê Tirkiya de herekî ketin. Belê. Me dît berî heyamekê ez bar dikim CHP bî lêdwanek dabî ku pirsa Kurda pêtiviyê bê çareserkirin tenanet rexne li Erdoganî girtibî gotibî Erdogan wekî pêtivî yan wekî wekî duristahî Wek Surat bêjin bi dem çareserkirina kêşa Kurda ve naçetin û hewl nadin bo çareserkirinê. Tu dî bar de eve propagandeyeke hilbijartinê ye yan Yani yan felen Cumhuriyet wekî dibêjin Halk Partisiya Tirkî gehiştiye wê qenaetê ku kêşa Kurdî bi çareser bibit. Ez bar dikim yani her du al pê ve hene. Yek Erdogan jî ew jî daxuyana den ku di Hewa hilbijartinê de li cihê Kurd de hemî Kurdî bête kirin. Yani hewa hilbijartinê Kurdî bête kirin. Ev yek de mesela hilbijartinê û wergirtina mesela ku soze bû yan jî dilîniye bû Kurda ku biçin dengê to bînin. Mesela dî jî de Kurd li wêrê nêzîkî 20 milyon rêja Kurda li wêrê heye. Ev hemû jimareka gelek mezin e bû hemû partiyê Tirkî ku bişên tiştekî bikin hindek ji dilê xelkî welê bikin ku nêzîkî wan bin denga bidenê. Yani ev tiştekî realîstiye ku Evro heta parteka faşista Tirkî jî bêtin hindek ji berdanê yanî ku bijin tenazula biketin biketin ji bo hindê ku denga bi dest xwe vebînî. Belê. Bes heftî parlamentarê AK Partiyê Kurd in. Belê. Ê nêzîkî 60 û tişekin yan nêzîkî heftî parlamentara bes yê menteqa Kurdan e. Gelo heger ew parlamentar jî bên ser parlamentarê BDP û yê layên Kurdî Kurd dê jî çi kitin parlamanê Tirkiya yanî Vê çawa dibînî? Yanî AK Partî çi be em bi şêwekî bipirsîn tu tê bar de AK Partî piştî jêvebîna Fethullah Gülenî yan dijatiya Fethullah Gülenî û Erdoganî bişêtin wan parlamentara dîsa li herêmê Kurdî bînetin yan ne? Ez bawer dikim yanî eger Fethullah Gülen nek bo siyaseteka wextî bîtin û bi hêza xwe hemî bi kar bînîtin dijî Erdoganî helbet wekî caran kursiya nayînîtin û wekî caran yanî ew ew geşatiya wekî caran nabîtin. Û hişyariya di va çend salê dawiyê de ji întîxabata çû heta nuke dê rêja Kurda zêdetir lê êtin. Rast e ku Erdogan di meseleka ayînî de an ol de yanî ol kiriye rêkek ku gelek dengê di Kurda bi xwe dest xwe vebînîtin. Belê. Bes duhî ez bar dikim duhî bi yan îro di kombûna Encûmenê Asayîşa Bilind a heyî ya Tirkiya ew ku Erdogan bi xwe serokayetiyê dikitin yan bêjî serperiştiyê dikitin Di wê kombînê de yanî wan behsê wê kiriye ku Fethullah Gülen û cemaeta wî ku li wir dibêjin cemaet yan bêjin cemaeta Fethullah Gülenî metirsî ne bo ser asayîşa neteweyî ya Tirka. Kewate em çiyên bêjîn astê dijayetiya Fethullah Gülenî bo Erdoganî gehiştiye yanî qonaxekê ku Erdogan wî bi metirsî bide zanîn bo ser asayîşa neteweyî ya Tirka yanî ya welatê Tirkiye. Yanî ev Şer yanî şerê diplomasî herê hey, şerê siyasî herê hey û herêk fişarê dixwe û kartê dixwe fişarê dijêdî bikartîntin. Çunke ev rokê hemî yê berev hilbijartina çin bo hilbijartina jî la divêt herê kartê dixwe bikar bînîtin ku pitir xelkê bikar denga bikar dest ve bînîtin. Ji ber vê deşêtekirin yanî bi rastî jî eger Fethullah Gülen dijî Erdogan bi rastî di gelek mîzaniya siyasiya Tirkiya û ya deverê te guherîn. Ji ber hindê ev şerê te kirin hem em sehkênê ku girêdana Tirkiya bi hevsengiya aboriya beramberî Ewropa ku Tirkiya nûke berew Asya Rojhelat hêla aborî de an tu yê hevsengê ku gel Ewropa de çîtin ev e ku ladaneke ji bo mesela wa bi Tirk Emrîka ve ya dî ku ev rûke dijî ku PYD Tirkiya êtin piştgîriya grûpê tundrewêt îslamî û teror diketin ev e bi xwe jî karteka diya fişarê ye ku Fethullah Gulen bi xwe mirovekî li Emrîkî ye û Emrîka kar diketin ev e hemî kartê fişarê ne bi rastî. Erdoganî lêdwanek dabî gotbî Er Fethullah Gulenî eger te divê tu siyasetê bikî tu biçî navê nav Tirkiya bikî bes li gor yasa li wêrê ez bar dikim emrê girtina wî heye Kewate tu dibînî destê Emerîka ji divê di vê le'bê yan di vê yariyê de hebitin ku Emerîka nevêtin carek dî Erdogan bimînte ser desalatê yan bimînte desalata Tirkî wergirtin? Yanî eger destê Emerîka diyar nebîtin Fetha Gulen neşên di vî awayê vekirî, vî awayê vê hêzê bêtin beramberî dijayetiya Erdoganî biket. Helbet destê we tê de. Me behs kir yanî Tirkiye gelek vekirî piştgiriya grûpê teror û Terorê kirin yanî hem di mesela Sûriyê de û hem ku derbazî DAIŞ û derbazî Iraqê de. Belê. Bes Amerîka piştîvaniya PYD jî nekiriye heta vê gavê bi şêwekî aşkera yan bêjîn harîkarî li gel PYD nekiriye. Yanî ku tu bêjî Amerîka piştîvaniyê dikitin yan aşkera bitin. Kewate Amerîka çi dikite di vê yanî rolê Amerîka çi ye di vê rê de? Belê. Çaylekî piştîvaniya Erdoganî berditin, Fethullah Gülenî pê re berdit da ku ser deselatê nemînit. Li alî ku ew çunkî harîkariya tîrorê dikir, bes li aliyekî dî ew tîrora ku Erdogan. Wekî dibêjin piştîvaniyê dikitin. Ew tîror têt xelkekî sivîlê dikujit bes çunkî Kurd in, çunkî PYD ne, Amerîka piştîvaniyê li PYDê nekitin. Tu vê çawa dibînî? Ez bawer dikim Amerîka dijayetî jî nekiriye pê awe. Yekem hin nimûne bînin wextê Amerîka hatî li bo ketina Saddamî Ensar el Îslam bil teyarêt Amerîkî bi xwe ew hatine remîkirin hatine ji nav birin. Belê. Belê heta nûke li Qendîlî ku nûke pkk dimînîtin û heta PYD'ê çêbû. Çunkî hebûna PKK'ê li Qendîlî Ew e rêkê digirîtin ku qaîde neyê tê wer. Heger ev roke pkk li Qendîlê neba, de qaîdeyê tu wê digirîtin. Û ev roke eger PYD li başûrê Rojavayê Kurdistanê neba, de grûpêt îslamî ên li wê hukmî ken. Ji ber hindê yanî Amerîka dijî wan nerawistiyaye û peyvdarêt Wezareta Xaricî yêt neyêt resmî, ev roke gelek alekî dirînî bi başî behsê PYDê diken û dibêjin jî eger Amerîka pitir alîkariya pkk û PYD biketin ev xwe pitir amade ne ku dewlet an kena Kurdî çêbît. Belê. PYD îdiaya wê yekê dikitin, dibêjin eger me peteriya şarewaniyê bijîn Bakurê Kurdistanê birin em ê rêveberiya demokratiya xweserî ragihînin. Ev e çend axifnekî waqiî ye. Yanî dê çawa şên wekî? Ez bawer dikim heger ew peteriya yanî kursiyê xwe hêşta zêde kin yanî peteriya Parlamentara bi dest ve bînin û ev rewşa ku Fethullah Gulen digel Erdoganî û rewşa Tirkiya çîtin, dê hingî bîte siyaseteke erzul waqi. Teben helbet ew tiştê ew dikin eger hat û bêyî haydariya Emrîka an hêzê dê dinyayê bîtin, dê tiştekî dorandî bîtin. Lê belê ez bawer dikim pkk jî bi alê xwe yê diplomasî û siyasî ve gihiştiye wê rastiyeke tiştek vêrê bête kirin û Emrîka bi dij Serkirdê Bakur serdana Amerîka kiribîn tu bêjî wan we'dekî wesa dabe dike meselen Ehmed Turk serdan kiribî Osman Baydemîr wan serdana Tirkiye kiribî yanî Amerîka kiribîn. Yanî me gotî ew bo Amerîka jî ka berjewendê Amerîka di kîrê de ku bêtin piştgîriya Kurda li wê rê biketin yan wekî fişarekî bêxte ser Tirkiye yan jî heke sibehê hat û li gel gel Îranê pêkdidanek şek hebîtin dê rolê Kurda hem li başûr û hem li alê dî ku dibîte bakurê Kurdistanê her du dikevine sinorê Îranê dê tu hêlê de rolê wa çi bîtin çunkî heta nike rolê Kurda bo Emrîka rolekê negatîv nebe belkim pitir rolekê pozîtîv bî. Ez bawer dikim ew jî desthilatdarê pkk an jî BDP jî yê digihiştine wê rastiyê ev roke di dinyayê de an di Rojhilata Navîn de Eger Emrîka gulûpêt kesk helneketin, ew ji neşên vê gavê vî awê bixwin. Dê eger eger ew rêveberî bêt ragihandin Kak Osman dê çi Kak Mesîn Bogre dê çi ewdî bo me hebit yanî çi karîgerî ser Herêma Kurdistanê hebitin. Gelo em dê çin hingî eleqatekî baştir ya tîcarî me li gelêk hebit dê çin harîkariyekî baştir hebit ya tu tu barê de îhtîmal e têk biçit pitir. Ez bawer dikim dê rewş xerabtir lê tin çunkî pêk yanî têgihiştina PKK'ê bo siyasetê û bo hizbayetiyê ew ji sinorê xwe derbas dibîtin û beramberî sinorê xwe jî partî ye. Berendê jî ev helwîstê partî werdigirtin beramberî Rojava dê helwîstekî tund bîtin çunkî em bînîn yanî PJAK û PYD û li Tirkiya hemî ew grûpê jê sîber êk îdeolojî tin kar dikin. Ew wê demî dê derbazî Başûrê Kurdistanê jî bin hem ji layê Rojava ve hem ji layê Bakur ve ev ev xwe li vê rê de gîvaştinê xistine ser partî û partî jî beramberî wa. Ez bar dikim bêjne min yek deqe te may bibûre bes min divêt axir pirsiyar ji te bikim dîtina te vekişan yanî dibêjin piştberdana Erdoganî ji aliyê Fethullah Gulen ve û her wiha vekişana Muqteda Sadr ji prosa siyasî ya Iraqê ku ragihandê dê xwe vekêştin gelo dê waqi'ê siyasî yanî xerîta siyasî ya nihe li Tirkî û Iraqê guhorin ev her du kesayetiye? Yanî Eger kurtî cevab bidey. Belê ji mêjê re ev sînaryo heye ku ez dibêjina xerîta mezin a Rojhilata Navîn ku ev xerîte vê dibite guherîn çunkî em heke seh keynê di va salê dawiyê de beramberî Îsraîlî pitir Iraqê û Sûriyê beramber rawestiyane ji ber hindî divêtin ev xerîta deverê bête guherîn hem yanî hêzêt mezin çi Tirkiya bît çi Îran bît çi Iraq û Sûriya bîtin beramberî berjewendiyêt Emrîka berjewendiyêt Rojava pirêka Îsraîl hemî biyavê hindî dane ku bêne parçekirin û lawazkirin. Belê. Zor zor spas bo rêzdar Mehsen Osman, nivîser û roşenbîr ku vê hefteyê tu mêvanê bûyera me bûyî. Zor spas bo hewa guhdar bînerê televizyonê. Rêzdaran bi vî awayî em hatin dawiya bernameyê vê hefteyê heta pêşenbiya dahatî eger em û hîn bimînin sax hemî layekê bi Yezdanê mezin spêrîn dema bimîn xweş.